Apo merheba ji te re. Wey merheba wey ser çavê min. Ez destê te diramîsim, tu baş î rehet î? Elhemdulillah, çavê te sax bin, çavê te baş î. Sax bê gelek spas Apo. Apo tu jî dizanî 31ê Adarê hilbijartinek seçimek li pêşiya me yî. Seçim. E. Dibe, dibe, dibe. E. Li gorî te, li gorî te wê kîjan partî bi ser bikeve Dêrikê de? La wela partiya me em dibê em ê kurmanc in, em kurmanc in. Were. Ev mera rast be vê were yê. Yara me em kurmanc. Kurmanc em çika xwe wenda nakin. Were yê. Gera mera wenda nake. Yanî tu dibêjî wê ji sedî çend derkevê? Ê kê? A a Kurda. Em nizane. Em divê înşallah wê zêde derkeve. Zêde derkeve. Erê erê înşallah. Hûn ji her du hevserokên şaredariyê xwe qayil in ne wisa? Ha erê em pê qayil in welleh. Em kurmanc in. Bavo xwe bavo em kurmanc in. He? Navê xwe degiz bikin. Na. Were. Ê baş e ku ez bijim piştî yekê Nîsanê gerek belediye başkanı yanî serok şaredarî çi xizmetê ji we re bike û hûn dixwazin çi bike? Ma çi bikin ne em Xwedê motacê her tiştî ne. Ha em li erdê de ne ha sermiyanê me tune ne ha. Were sermiyan me tune ya. Em bê sermiyan e ha. Tu fehm dikî kurmancî ne? Ez baş baş fehm dikim. Em ne bê sermiyan e. Em bê ne bê semyan ve heta em vê halî nedin me. Ez dibêm semyanê me heyî, xwediyê me jî heyî, xaka me jî heyî. Min got xwediyê me Xwedê ye. Xwediyê me Xwedê ye û piştî wê jî ka zilamê baş e. Merheba ji te re. Merheba ser çavê min. Sax bê gelek spas. Hûn baş in? Em baş in, hûn hebin em jî baş in, em jî sax in. Sax bê gelek spas em bi hev re baş bin. Wek ku tu jî tu dizanî 31ê Adarê hilbijartineke xwecihî ya şaredariya li pêşiya me yî. Yanî tê karibê çi ji me re bibêje derheqa hilbijartinê de? Ê wela em ê bidin partiya xwe DHP û her. Anha navê hatî guhertin bûyî dem. Dem. Ê em dem bijî em ê bidê û kîjan be em ê bidê. Em ê bidin xwe. Em bi wan hene. Hebûna me ew in. Yoxsa îşê me ne baş e. Em li wan xwedî derkeve ew jî gorevê xwe bikin. Ji miletê xwe re ew ê kanibin wê xizmetê jî bikin. Em boya zanin ê ka Xwedê mezin e. Wekî dîn, mesele ez dibêjim yekî Nîsanê pê de yanî pêwîstiya vî bajarî bi çi heye, bi kîjan xizmetê heye, gerek çi ji we re bike? Wela ulaşim riya çêkin, avê çêkin, yardimî feqîr fuqara bikin. Wekî din ev wanî. Tişt tişt me re bike heye. Yani hûn dizanin ev heşt sala qayûma yanî ev şaredarî dagir kirine. Derheqa we de hûn dikarin çi bêjin? Heqsizî, zulm, heqaret e. Her kes jî zane û em jî zanin. Ê pirê me însanê me li xwe xweyî dernakevin. Ew jî nizanin. Ji ber nezaniya însên e. Tu hal bikî li xwe xweyî derkevin. Xwe. Ê wêya jî hinek nakin, ji ber wanê eksîkê me ew in. Em giş li hev xwedî derkevin îşê me yê bimeşe. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Tu çawa yî? Ez baş im bira carê we sax. Sax bê gelek spas. Me tu dîtî bala me kişand. Qutiya te û çixara te û çaydanê çayê semawerê te. Yanî meriv meriv dizane ku meriv li Dêrikê ye. Erê wele me ez me li Dêrika çayê masî. Wek ku tu jî tu dizanê dayê 31ê Adarê hilbijartineke xwecihî li pêşa me ye a şaredariya. Yanî tê çawa wilo bi me bidê fehmkirin ku em ê çi bikin û çi nekin? Ma qur'a ez ê wê bê çi ez ê bê çi ez tişkî nabêjim wê. Wa tu ji bo tu ji bo raya dibêje. Ey zatî raya me ji me re ye. Ji me re? Ji me re. Kî? Dem Partî. Em kî ne em? Em kurmancin raya me ji me re ye. Yanî dayê li gorî te yanî Dem Partî wê sedî çend derxe raya li vê derê? Xwedê sedî ema ez bê wê nodî derxim. Sedî nodî wê derxim. E. Yanî her du hevşaredarê we bi dilê we ne? Dilê me yî. Merheba ji te re. Merheba serçava balê delal. Spas dikim. Hûn çawa ne baş in? Sax be spas dikim. Pir baş in û em mutlî nin. Em serketînin û stê me nexware û damê em ê serxwe bin û heta em hebin jî em ê serxwe bin hevalno. Yanî tu dizanî hilbijartineke şaredariya li pêşiya me yî. Rast e barê delal. Bi tevayî bi dilê xwe, bi mejiyê xwe, bi qelbê xwe yî. Em bi partiya xwe re ne û înşallah em ê bi bi gucekî mezin bi ser kevin û serketina Kurda yî. Û em stê xwe netewandî jî îro pê stê xwe natewîne. Yalnız bangaziya me, çika me, hilbesta me ya va însanê ji bo pera û ji vê sîstemê nere yî. Em dixwazin em vê sîstemê yexilmîş bike, însanê tapîş vê rêxistinê bibe. Eslen em stê xwe ji vê faşîstê re me dananî û em danîne heta sonê jî em ê berxwedanê bike. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Û serketina Kurda înşallah. Û dem, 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 dem hatiye, dema Kurda ye. Kî dibê çi bira bê? Sal here, zeman here me canê xwe daye û dilopa xwîna me hebe em pê çizgiya xwe ne. Ev dewamî serketina me ye înşallah û bi tevayî Dêrikê serketî ye ji bo oyekê, ji bo filanê, ji bo filanê. Em li pê amaca xwe ne. Em li ne li pê araca xwe ne. Hedefa me ne belediyek e. Hedefa me amaca me ye. Hedefa me dilê me ye. Ez bangaziya min ji gelê Kurd re heye, bira şeref be, bira namûs be, bira îradedî be, bira xweciyê de'w û doza xwe be, bira ne li pê pere û qurişa be. Û serketina val û tiştek ez dixwazim ev e û dilxwaziya min ji tevayî gelê me heye îşallah serketina Dêrikê ye û dem hat li xwe xwedî derkevin, dem hat li xwe xwedî derkevin, dem hat li xwe xwedî derkevin hevalno. Em gelek spas dikin. Ez ji we spas dikim û ser sera û ser çava. Wek ku tu jî tu dizanî 31 Adarê hilbijartineke şaredariya li pêşiya me yî. Yanî li gorî te ev seçim wê çi bi xwe re bîne? Wê azadiyê bîn înşallah. Em demê ye înşallah em ê dem qezan bikin li Dêrike çêye mezî. Yanî li gorî te sedî çend wê dem derxe? Sedî not. Înşallah sedî not. Hûn ji her du hevserokê şaredariyê xwe qayil în? Erê. Hûn dixwazin çi xizmetê ji we re bikin piştî yekê Nîsanê? Xwedê zaten ew xizmeta yeterînce ji me re dike. Dem war ser baş qayîm nebe, zaten yeterînce xizmetê ji me re dike. Bangawazîk te ji bo ciwan a? Em giştik riya demê de here înşallah. Kes xwe şaş neke înşallah vê carê. Ew başqa em ê qezan bike. Merheba ji te re. Merheba ser çawa bin. Hûn çawa ne? Sax bin Xwedê ser razî bin. Baş hûn çawa ne baş in? Sax bin spas tu hatî bazarê. Erê. Te çi kiriye? Walla min ene geşili kiriye. Ha ev navê vê bendik e. Erê. Bendik. Erê. Xaf tê xwarin, meriv xwê dike ne? Erê. Wek ku tu jî tu dizanê 31 Adarê hilbijartineke xwecihî yanî ya şaredariya li pêşiya me yî. Di derheqa wê de tê karibe çi ji me re bêjî? Em ê ji bo gelê me em dixwazi partiya me qezenîş bike. Em dixwazi gelê me ta bike serkeftin ji wan re be. Em wiha hevî em ê wekî din tiştekî din bikin. Kîjan partî? Dem Partî. Yanî li gorî te wê sedî çend derxe? Wele li bêrga me sedî ê sed derxe yanî. Sedî ê sed derxe. Bangeke te, banga dawî. Ji ji bira temama ji gelê Kurda re va serkeftin ji wan re bi ser xêrê bi ji me giş re ser xêrê. Îro em mêvanê we ne, mêvanê Dêrikê ne. Ser û çavê we nêşên. Wek ku tu jî tu dizanî 31 Adarê hilbijartinên xwecihî hene li pêşiya me. Di derheqa hilbijartinê de tu tê çi ji me re bibêjî? Wele li derheqetina hilbijartinê em da daxwaziya me hanî em vê salê jî em bi ser kevin. Tabî kî û muda me çîka me pir heyî ji hundirê Dêrikê. Yanî em ê bi ser kevin hek heqê me nexwin em ê bi ser kevin. Yanî tu dibêjî wê kîjan partî bi ser bikeve Dêrikê? Dem Partiyê îşale bi ser kevî yanî. Ya û ma em çi bikin xelk şekalê xwe gorê xwe diguherin û ew jî navê partiyên diguherin. Eyn wisa ye. Yanî em îde artiq şaş manin ge em kîjan bi kîjan navî çî kerin ama temam jî ji me re hemû yek e. Zaten em kurd bi partiya xwe dimeşin. Çi navî jî lêkê em kurd in em didin kurdan yanî. Em ji bo ya dibêjin. Bangeke te ji bo jina ji bo ciwana banga te ya dawî tu dixwazî çi bêjî? Banga min î dawî ez bên biran eslê xwe nefiroşin raya me re namûs û şerefa me re ye êk pê şeref û namûsa xwe ke hesiyeta xwe difiroşi yanî ez ban wan îk vêya dikim şeref û namûsa xwe pê li binê erdê neke çunkî li bajarê tirka ew xulamê wan dahî rayê xwe yanî nadin me kurda wexta ew Pêl xwe nakin ji bo çi em ji bo wan pêl xwe dikin. Yanî ez dibêjim tevdeka jinê kurda gerek rabin ser niga û ji bo vê xebata. Me yî hêja te dî çalaka ya xwe tevdek bikin û yanî ez wanî dibêjim eslê xwe nefiroşin û li xwe xwedî derkevin. Merheba ji te re. Merheba merheba. Tu çawa yî? Berxwedarek bê sax bê mala wava. Qewet pêş te re hûn şîranî çêdikin? Rast e em şêranî çêdikinî. Ê nexwe em şîraniya te bixwin û em şîrîn xeber bidin ne baş e? Tu baş dibêjî. Min got tu baş dibêjî karê camêra yî. Sax bê hûn camêr in. Wek hûn jî dizanin 31 Adarê hilbijartinek li pêşiya me yî. Belê. Yanî di derheqa vê hilbijartinê de hûn karin çi ji me re bibêjin? Derheqa hilbijartinê de. Wek rewşenbîrekî, wek nivîskarekî, wek mamostekî. Di heqê hilbijartinê de gava ku civak ji vê pergalê aneka heger razî be wê wê bidomîn û gava dijberî wê be wê li hemberî wê dijberî wê wê dengê xwe bi kar bînin. Yanî li gorî te wê li vê navçeya Dêrikê wê kîjan partî bi ser bikeve? Li gor texmîna te mamoste. Li gor texmîna min wê Dem Partî herema Çiyayê Mazî piranî Dem Partî dengê wê di pêş de yê li gorî partiyê dinê. Yanî ji sedî çend wê bigire li gor te? Ji sedî 75 80 ya rasî. Ez wî havî lê dinerim. Û mamoste ev jî heye tu dizanî ev heşt sala ji aliyê qayûma ve şaredarî hatine dagirkirin ne wer? Yanî di derheqa wê wê bêhiqûqiyê de hûn nikarin çi ji me re bibêjin. Bêhiqûqî ê ku dike yanî ew tişt bi hiqûqî ne hiqûqî ew ji me re çêtir dizanin. Gava ku bi îrada gelekî bi bi deng hatibe hilbijartin desteserkirina wê ne karekî hiqûqî ye. Mamoste bangeke te, daxwazîk te, hêviyê te hebe em peyva te ya dawiyê jî em bigirin, em te ji bi zêde kar û barê te jî nekin. Hêviya min jiyanek bê şer, bê qêrîn, bê xwîn, her kes bi bi navê xwe her giha li ser koka xwe şîn tê, her teyr û tilûr jî bi refê xwe re difirin. Her kes bi zimanê xwe, her kes bi ala xwe, her kes bi dengê xwe, her kes bi navê xwe jiyanek were ez dixwazim ji hemû mirovê cîhanî re. Înşallah 100% em ê bi ser kevin û li vê derê qayûm heye. Qayûm di serî de dest avît îrada jina, mala jinê girt, saziyê mala piştgiriyê girt û her wekî din qayûm îrada xelkê xesp kir. Li pê rantanê, li pê menfîetanê talan û dizî heye. Alîgirê xwe ji wan re pêşkêş dike wek îhala û ranta ji wan re derfeta çê dike. Hema li vê derê Xwedê hez ke em ê wa qayûmê wan bişînin û em ê îrada xwe dîsa derxînin pêş û serkeftin ji me hemûya re, serkeftin ji gelê Dêrkê re. Her bijî. Her bijî Dem Partî, hem bijî Partiya Demê, serkeftin ya me ye, serkeftin ya me ye. Abo te nehişt ku ez yek pirsî ji te bikim ji ber ku ev pirsê yanî min ê bipirsiyane min ê heman tişt bipirsiyane yanî bi rastî jî te bersivine wilo xweş nerm û ciyê xwe de te da ez matmayî mam ez nizanim ez çi li te vegerînim. Aniha te qala qayûma kir aniha bi lezgînî ez bêjim pêwîstiya yanî navçeya Dêrikê îhtiyaca wê bi çi xizmetê heye bi xêr piştî yekê Nîsanê pê de şaredarî gerek xizmetek çawa ji vî gelî re û ji vê navçeyê re bike. Di serî de ji bo ku em bibin destê xwe li xwe xwedî derkevin pêşeroja xwe ciwanê xwe xwedî derkevin gerek serî de em şaredariya xwe bigirin û zor spas. Apo em jî gelek spas dikin bimînin di xêr û xweşî de dem baş. Sax be sax be serkeftin ya me ye her bijî Dem Partî bijî Kurd û Kurdistan bijî Dem Partî. Bibûrêne wilo tu bi tenê li ber vê tavikê rûniştî çaya te jî li ber te. Ez ne ji vir im. Ser çava tu ji ku dê bê ser sera ser çava hatî. Ez ji Wêranşar hatim. Ha tu ji Wêranşar hatî. Ê hîn xweştir wa me mêvanek. Em jî mêvan in û tu jî mêvan î. Bi rastî jî em yek ji me jî ne mêvan e. Em xwediyê vê axê ne, ne we? Doğru. Memleketê me kişayê. Rast e. Yanî xebatên hilbijartinê çawa diçin? Yanî tu dizanî ku 31 Adarê yanî li Tirkiyê hemî û li Kurdistanê jî hilbijartinek xwecihî heye. Li gorî te wê çi bi xwe re bîne, li gorî texmîna te dikare çi ji me re bêje? Xwedê li vê derê hilbijartin belî ye. Yanî hewce nake kes xwe biêşîne belî sêşme belî û çi xwe çî bike jî yanî li vê derê tişkî yanişî çênabe. Yanî tu dibêjî şeva reş êvarê ku bişe. Erê doxrî ye. Doxrî. Yanî tu dibêjî wê kîjan partî bi ser bikeve? Wellehîn li vê derê en xurt ana li vê deqê Dem Partîsî li vir e. Zor e yanî ji demê pêvitir ez îna nakim kesekê din bigre Dêrikê. Ez gorî görişa vira dirim. Ez bi xwe jî ne ji vir im. Ama gorî çîka vira Dem Partîsê. Li gorî çavdêrînên te tiştê ku tu dibînî û xebatê ku tê kirin. Dem li vê derê daha güçlî ye, daha quwetlî ye. Ew yanî ez texmîn dikim demê li vê derê bigirin. Û wek ku tu dizanî ev heşt sal e ji aliyê qayûm ve nêzîkî sed, 150 şaredarî hatiye gaspkirin. Yanî di derheqa wan polîtîka de tu dikarî ji me re çi bêjî? Belê yanî her kes gorî sîstema xwe dimeşîne. Kîja tê serî we'da dide ema degiş dibe eynî sêçim diqede şûna kes kesî nas nake. Yanî sîstem were ye her tişt gorî xwe dimeşînin. Yanî îro kes awa min û te nake. Ha ber wî ya wî yanî sîstem ça wî dimeşîne ew jî fena xwe dimeşînin. Ha îro tişkî tu çî bike yanî gorî hawê guney doxê li bêlga me yanî li vê derê Dem Partî daha güçlü ye. Gorî zimanê xwe û gorî çîka xwe yanî Partiya Demê daha zêde ew ê bi ser. Belê temaşevanên hêja em îro li bajarê Mêrdînê navça Dêrikê, Dêrik hûn dizanin ku bi zeytûnê xwe bi nav û deng e. Em li kuç û kolanên wan geran me gelek pirsê xwe kirin lê me hew dît ku Songül Başkan jî li kêleka min e heme ez mîkrofonê dirêjî wê dikim bê ka wê çi ji me re bibêje. Merheba Başkan. Merheba Serçava. Tu çawe yî? Sax bî spas dikim. Berê ez jî xêratina we dixwazim. Spas nav xêrê de bin. Başkan kar û barê we ez zanim hûn pir serê we di hemû gumê de ye teqûreqê de ye hûn dişîne kuçe, kolana, xaniya, mala û gunda û bajarok û navçe hemiya. Yanî bi giştî dema ku meriv binirxînê hûn çawa dibînin atmosfera gel, dilxwaziya we, kelecana we, heycana we, coşa we, çi ji we dixwazin û li bi kurtasî bi kurt û kurmancî bêne ziman. Belê. Rast e. Ji xwe zatenê coşek gelekî mezin heye. Wek te got tu dever namîne em nagere, kolan dibe, gund dibe, navçe dibe. Em digere xebateke wisa berdewam em dike kî gel vê hêviyê ji me dike. Gel jî li benda me yê ku em vê germahiyê, vê coşê bide wan. Ew ji vê hêviyê dide me, em jî bi wî awayî xebatê xwe berdewam dikin. Başqan hûn dixwazin ku şaredarîke çawa pêşkêşî vê civakê, vî gelî bikin? Belê, bi rastî şaredariya me ji xwe zaten ev du dönem e qayûm li ser e û qayûm şaredariya me talan kiriye. Hûn dizanin tu derfet, tu îmkan nehiştî ji bona gel, derî li gel girtiye. Berî her tiştî em dixwaze em wî derî veke, wî derî ji bona gel veke û taybetî jî ji bo jina, ji bo jinê me û ji bo ciwanê me. Di her warî de em dixwazin jin di nav kar û xebata cî bigirin. Rast e başqan wek we jî bi lêv kir û anî ziman yanî kavleke xanîkî xirabe ye teslîmî we dike. Lê belê meriv vêna nêxê ti gerekçe û ti hîncet ku meriv ji aliyê xizmetê de çi îmkan û derfetê hewe hebin hûn ê çawa pêşkêşî vê civakê bikin. Belê rastî ji xwe zaten em jî bi wî awayî em lê nane re ku şaredarî valayê ne val. Şaredarî cihê gel e, mala gel e. Çi ji destê me bê ew çi îmkan hebe em ê vê îmkanna ji bona gelê xwe seferber bikin. Ji xwe zaten em ê bi gel re. Bi gel re xebata bike û gel çi xwest em ê gorî doxaziyê gel vî karê. Em nikare bi serê xwe bivê mesela em ê va tiştana bike wisa mesan projaya rêz bikin. Lê belê bira ew projena gor dilê gel bi, bi daxwaziyê gel em bimeşînin. Başqan wexta we jî zêde tune yê û roja me jî hêdî hêdî diçe ava. Peyva min e dawî ev e yanî pirsa min. Gelo piştî yekê Nîsanê pê de çi hewceya vî ez bêjim navçeya Dêrikê bi çi xizmetê heye ku teqez hûn serî de dest bavêjine vê xizmetê? Bi teqez em dixwazin ji bona ciwana. Yanî me got ya pêşkêşî ji bo ciwanan jî û ji bo jina jî. Ciwanê me gelekî valahiya ketiye navbera wan. Em bibêjin hawê fowşê, em bibêjin hawê Hişbir. Hişbir, madde bağımlısı wer wek wisa em bibêjin bi hezaran em karin vana rêz bikin. Teqez em berê berê li ciwanê xwe xwedî derkevin û em ji bona xebatê xwe ji bona ciwana bikin. Peyva min e herî dawî, pirsa min e herî dawî ji bo çandê wilo kurtasî. Çand û hunerê. Ji bo çand û hunerê ji xwe zaten saziyê me yê çand û hunerê jî hebû. Ew jî çand û hunera me jî girt. Taybetî jî ciwana û jina di çandê digirtin. Teqez em ê wê cê çand û hunerê vekin. Ji ber ku Dêrikê yanî wêjevan, hunermend, ez te ez bêjim di aliyê çand û hunerê de ziman pir bi pêşketiye, pêwîstiya ez dibêjim ya sereke herî lezgîn çand û huner e. Ji ber ku çand û huner hîm û bingeha Vê hişmendiyê û vê civakê û vê exlakê ye. Ne wisa ye? Rast e, belê rast e. Teqez çand û huner gere bê vekirin û gere gelê me tê de cî bigirin.